Kî ye? Ew kî ye dijî tu dibêjî mirî me? Kî ye sax ku dibêjî xwezî neyê sax? Kî ye nexweşî nedîtî? Kî ye nehatiye êşandin? Ew kî ye li ser rêgekê çûyî û berdewam li ser rûdekê mayî? Te tiştek dît û tî çûyî. Çendî te ji dest dabî? Te hizir dikir ev e hemî armancên te û dê wextê mayî hemî li gel borî. Belê te çi car hizir nekiriye ku ev e destpêka gavên jiyana te ye. Bizane di miholên destpêka her tiştekî de îllah têkevî û nexweşiyê bî. Çû hewla ewilî çû borî nazivî. Belê hizir neke jiyana te bi mayî kat. Her bi wê miholê diyar ke ewil destpêkê tu tê de ketî. Bo diyar ke ew nîşab de. Nîşab de ku te şiyanê heyî û diyar ke ku tu tê bi ser kevî û çi car nebêje mirî me demê tu dijî. Çi car nebêje mirî me demê tu dijî. Çi car nebêje tê ketî demê tu dijî. Demê tu dijî. Demê tu dijî.